Birayê İnci Altındağ Abdulselam 29 salên ku ji doza PKK girtiye û nexweş e. Piştî 17 sala diya min çû görüşa layê xwe. Lêbelê diya min wisa destê birayê min dikir devê xwe kê wisa paş dikir. Dêyê bi wê hesretê ew xwesa salmaye. İnci ji bo wî ji salek zêdetir e di nav nobeta edaletê de cî digire û ji bo hemî girtiyên nexweş ên siyasî doza edaletê dikin. İnci 29 salin bênaber diçe serdana birayê xwe destnîşan dike ku dayika wê felcî bûye û 18 salan kurê xwe nedîtiye û dibêje dayika wê bi derd û kulan koça dawî kir. Xwezir îdamê xwe nedane helandin. Wê çeqê wan zariyê me ku îdam cezasî xwestibûna wan îdam kirine. Semedî çi dibêjim dedê gotinka pir zor e, gotinka pir zehmetî lêbelê îro hem wan îdam kirin hem aile idam kirin bu ara. İro li ber çavê aile darê tu dibînî kî way rob li ber te dimirin, rob li ber mirinê darin ew daha zor e. Sê xwişk û birabûne lê du birayê wê şervanê PKK di pevçûnan de hatine kuştin. İnci dibêje ku birayê Abdulselam yadîgerê dê û bavê ye û naxoze ku miriyê wî ji girtîgehê derkeve. İnci dayika xortek otîzmî ye. Kurê 24 salî ye. Lê heftê sê caran dema ku bi malbatên girtiyan re diçe çalakî edaletê kurê xwe li malê dihêle û dibêje ku heta tê malê dilê wê di destê de davêje. Ditirse ku tiştek bi serê kurê wê were. Tıkım hundur deril ser kilî tıkım. Darım görüşü, ez hatta niş görüşü têm ez pir ew dibim acaba derî veke yek hundurda tişkî bîne serî. Güven veren ve erişilebilir bir adalet. Wezîrê Berê Dadê Abdulhamid Gül par di serdana Amedê de gotibû reformek dadgeriyê amade dikin û pandemiyê de 80,000 girtiyên edlî berdabûn lê girtiyên siyasî li derve hatibûn hiştin. Malbatên girtiyên nexweş ên siyasî 27 mijdara 2021 de li baroya Amedê dest bi nobeta edaletê kirin û heftê sê rojan li pêş girtîgehê edliye û saziya tiba edlê daxuyaniyan didin, bang dikin û dixwazin bala raya giştî bikişînin ser girtiyên nexweş. سالا ما قضية أم شاركية نوبتا عدالة دانه أم حق دخوزن أم حقوق دخوزن أم عدالة دخوزن دهازي هنزي تعدي وظلمي زيدا سر زاروكي متكا زاروكي متخل Her wisa dixwazin ku zextên sergirtiyan bi dawî bibe. Li gorî daneyên Komela Mafê Mirovan li girtîgehên Tirkiyeyê 605 êgiran 1500 girtiyên nexweş hene. Parlamenterê HDP Ömer Faruk Gergerlioğlu bi daxuyaniyek ragihandî ku nav salek de 73 girtî li girtîgehên Tirkiyeyê mirine. بيجي برخدانا زندانا Wezîrê Dadê Bekir Bozdağ got ew ji bo girtiyên nexweş yasayek amade dikin û çavê bi hezaran malbatan û girtiyên siyasî ên nexweş li vê yasayê ye. Divê coğrafya hanê de ez û yek birakî mane lêbelê ez bi mirin avî birayê hanê naxwazim. Hacı Can Faqîn, Deng Amerika, Amed.